Li Rojavayê Kurdistanê, an jî li deverên dibin destên rêveberiya Xweser de, ne tenê siyasetmedar û çalakvanên xwedînerînên cuda têne binçavkirin, lê belê niha pijîşk jî bûne armanca wê rêveberiyê. Doh li taxa Qudurbekê li bajarê Qamişloyê, grûpek ji pijîşkên bajêr mangirtinek bo şermezarkirina binçavkirina sê hevalên xwe ji hêla asayîşan veledar xistin. Malpera Yekîtî Mîdya di nûçeyekê de ragihand ku roja pênşemê geriyaneke asayîşan girtin ser malên sê pijîşkên bajêr û berê wan dane cihên nedîyar. Heruha pijîşkekî dazanîn ku hersî pijêşk bi navê Yehya Sedûn, Mes'ûd Şêxmûs û Zohrab Orhan bi tewanên guhertin an jî tezwîrkirina hin raportên bo nexweşxaneyên Başûrê Kurdistanê hatine binçavkirin lê li gorî heman pijîşkî ew tewan dûrî rastiyê ne û tiştê wisa tune ye. Wî pijîşkî got ku ji ber wê yekê bêhtir ji çel pijîşkên Rojavayê Kurdistanê li pêş navenda asayîşê li taxa Qudurbekê mangirtinek li dar xistin û têde doza serbestberdana hersî hevalên xwe kirin. Lê li gorî gotina wî ew rastî tengaziyê ji hêla asayîşan ve hatin, dema got tirimbêlek ji qada navenda asayîşê bi rengekî hov di nava mangirtinê re derbas bû û xwest goli hin pijîşkan bide. Heruha endamekî asayîşan biçekan gef li heman pijîşkan kir ku bi darê zorê wê mangirtinê ji hev bixe. Li gorî agahiyan her du berpirsên rêveberiya Xweser Ilham Ahmed û Abdulkerîm Umar seredana cihê mangirtinê kirin û sozdana pijîşkan gotê hersî hevalên wan serbest werin berdan li hinbergo mangirtin bi dawî bibe lê sozên xwe bi cih nanîne û hevalên wan hîj girtîne. Hêjaya gotinê ye û li gorî agahiyên tekez hersî pijîşkên binçavkirî roleke wan ya mezin di dermankirina birîndarên asayîş û yepegê de di şerê dawiyê Qamişlo de hebû lê ew yek li pêş çavên rêveberiya Xweser wenda îmaye.